ڕێوەبەریە ئەمریکایە یان و بە ئێریشێکە لێ دژی کۆمێن ئیرانیەن بۆ کەمالە تێرا زۆرێ هەلوەستا خۆیان سەر ڕەوشە هەرێمێ نیشاندا. دێریشە بالەفرین ئەمریکیە هەرێمێدا هەری کێم 22 جەکدارên ئیرانی هاتن کوشتن و gelek jî birîndar bûn. Berdevkê Wezareta Parastinê John Kirby li ser êrişî agahiyên dawî bi parve kir. Kirby diyar kir ku di êrişê de neh avahî bi tevahî hatine wêran kirin û di do jî hatine hilweşandin. Di êrişê de du balafirên F-15 hatine bikaranîn. Di destê me de daneyên kuştiyan jî hene. Lê ji ber hîna lêkolîna li ser ziyanan didome, em van agahiyan parve nakin. Çavdêriya Sûriye mafê mirovan jî ragihandibû herî kêm 22 cekdarên Îranî hatine kuştin û ji ber jimara zêdeya birîndaran dibe ku ev dane zêdetir bibin. Li ser heman mijarê Wezîrê Parastinê Lloyd Austin jî diyar kir ku êrîş li gorî dilê wan bû. Em piştrast in ku armancên êrişê bi dilê me bûn. Em dizanin me çi bombebaran kiriye. Ew cihên hatine armançkirin ji aliyê wan komên şiî ve dihatin bikaranîn ên ku di êrişên vê dawiyê de rabûbûn. Ev operasyon bersiva êrişa li ser hêzên me yên li Sûriyê û Iraqê ne. Berdevka koşka spî Misakî jî bi vê gotinê di daxuyaniya çapemeniya rojane de ermanca êrişa li bo Kemalê anî zimê. Beryago êrîş pêkwere, destpêkê Wezareta Parastinê Pentagon lîderên kongreyê agahdar kiriye. Herî dawî serokê dewletên Yekbûyî Amerîkayê Joe Biden careke din helwesta xwe ya derbarê rewşa li Sûrî û Iraqê de diyar kir. Peyam zelal e ku karûkiryarên wê bêceza namînin û divê Îran hişyar be. Ev êrîş bersiva êrişên vê dawiyê yên li ser hêzên Amerîka û hevpeymanên wê li Iraqê ye. Li dijî vê êrişê bertek ji Rûsya, Îran û hikûmeta Şamê hat. Wezareta Derveya hikûmeta Şamê diyar kir ku ew bi zimanekî tûj êrişa Amerîkayê ser serweriya welê şermezar dikin. Me hişyarî da ku ev yek wê xwedî encamê nebaş bin û asta êrîşan li herêmê bilind bike. Berdevkê Wezareta Karê Derveya Îranê Saîd Xetîbzade jî heman gotinên hikûmeta Şamê dubare kir û Moskow ev êrişa Amerîkayê bi binpêkirina serweriya xaka Sûriyê binav kir.